Rastî rewşa çandiniyê di sala derbas bû de, yanî sala derbasbûyî salekî gelekî zehmet bû li ser cotkar jî û li ser desteya çandiniyê jî. Yanî ji aliyekî de êrîşê dewleta Tirk li ser herêmê me û taybet li ser bengeha navendê me yê aborî û bîrê petrolê yê ku yekser yanî bandorê li zîraetê bi giştî dike û her wiha jî kê yanî guhertina hewayê jî û em bêjin bilindbûna pileyê germahiyê di demekî ne munasib bû ji çandiniyê re. Ev hemû bû sedema ku yanî cotkar zehmetî yê bikişîne yanî sala derbasbûyî de. Encamê ku di wan nîqaşê wan nîqaşê ku hate kirin tiştê ku biryarê ku di civînê de derketin ji xwe ev bûn. Yek jê yanî sera tov di vê salê de bi tonê wê 225 dolar hate tesîrkirin. Ji xwe ev tesîra han jî her kes dizane ku tesîrekî gelekî demekî mezin e ji bo cotkar. Ji ber ku tov teklîfa tov yan jî em bê sera wî ji derve heya 400 tonî tê firotin wek saziya tov her serê tonekî 175 tona wê xwe tê de bixesirîne. Yek jê dem ji bo cotkar her wiha ji bo parastina erdê me yê çandiniyê ji ber ku gelek tov esnafin yanî xerîb derbasî herêmê me bûne û cotkar jî bi kar anî bûyî sedema belavbûna nexweşiyê di erdê di erdê de. Ji xwe ji ber vê yekê jî yanî him ev tesîra hate danîn û him jî saziya tov amadekariya xwe dike ku li ser seranserî Bakur Rojhilatê Sûrî karibe vî tovî bela bike ji ber esnafê ku li cem me hene ji yanî tu nexweşî tê de tune ne û mulaimin û mutekeyifin bi menax û turba me yî ku heyî re ji ber vê yekê yanî ev yek ji biryarê me ev bûn. Her wiha miheta irsad cewî jî were çêkirin ji bo ku em karibin yanî tewequatê barîna baranê jî em nas bikin û her wiha belavbûna nexweşî em nas bikin. Ji xwe merkeza me yê Bihûs Ziraiyê gavekî berbiçav avêtê bû. Got di vê salê de karibû çar sonfê genim wek tovê genim were îhtîmat kirin û wê radestî saziya tov bike ku zêde bibe û bela bibe. Ji xwe yek jê genimê qasî bû û sê sonfê din jî kê genimê tarî bû. Her wiha tehlîla axa li seranserî Bakur û Rojhilatê Sûrî heye em nas bikin çi qesî nexweşî tê de heye an tune ye em çawa li pêşiyê bigirin ev jî yek ji biryarê me bûn û her wiha ihsaa sewaldarî jî were kirin ji bo ku em vî beşê han jî kê karibin yanî beyanatin hebin em karibin li gorî wê pêwîstiyê vî qitaê han çi tê xwestin û ev qita çawa were birêve birin bi rengekî baştir ku sewaldar jî karibe rehet rehet karê xwe bike. Ji xwe ev biryar jî hat girtin ku em ihsaiya therwê heywaniyê jî were çêkirin. Her wiha yanî biryarekî din jî ber bi çav e ku kesên ku zeviyê wan hatine şewitandin wê werin demkirin bi tov ji saziya tov wê bigirin. Dawî te bangewaziya te ji bo cotkara ji bo başbûna yanî rewşa çandiniyê çi? Rastî jî yanî çandinî karek e di navbera yanî pêşxistina çandiniyê tenê ser milê desteyê ev kar nayê meşandin û ev qutayê han tu carî li pêş nakeve. Yanî ev kar karekî muşterek e di nava di nav cotkar û muzare û desteya çandiniyê û avdaniyê de. Yanî her kes me em hevdû temam dikin. Cotkar hin yanî mafê wî heye pêwîstiyê çandiniyê yanî bi karibe bi dest xîne hetanî karibe çandiniya xwe bike. Her wiha jî kê yanî ji xwe ew em bêjin erkeke li ser milê wî jî ku biryarên ku ji desteyên derdikeve pîlana ziraetê baş bikar bîne. Ji ber bikaranîna pîlana ziraetê ew dewra ziraî pêk tîne û karê zeviyê xwe û erdê xwe jî biparêze dûrî mawadên kîmawî. Her wiha desteya çandiniyê jî ji xwe karê winî sereke ku jê tê xwestin ku pêwîstiyê çandiniyê karibe peyda bike ji muzareîna re ji. Cotkara re heyenekî got ev kar baş were meşandin. Yanî tiştê balkêş em karin em bêjin got cotkar û muzare heyenî vê kêliyê jî bi erdê xwe ve girêdayê û bi israr e got çandiniya xwe bike û çandiniyê li pêş xe û ji xwe encamê civînê jî kê diyar dike got Desteya Çandiniyê jî kê hetanî vê kêliyê yanî hewl dide ku bi berpirsiyariya xwe li himber vê qitaê rabe û biryarin baş û dirust ji bo cotkar û muzarea bistîne.